Jêdere nexwecehî belav kirin ku hêzên Tirkiyê û grûpên çekdar yên bi ser ve du gundên Rîhaniyê û Menaxê li gundewarê Til Temerê topbaran kirin û di riya balafirên bê balafirvan ve êrîşên xwe li ser gundê Reşîdiyê encam dan. Li bereyên şer di navbera grûpên çekdar û bi piştevaniya topxaneyên Tirkiyê ji aliyekî ve, hêzên HSD û rejêma Sûriyê ji aliyekî din ve li derdora Til Temerê şerekî tund di navbera wan de ku ev e çend roj in berdewam bû rû da. Û li gor ku hin jêderan daye xuyanî serkirdeyê Firqeya Sultan Murad ku ser bi çekdarên di bin sernavê Artêşa Niştîmaniya Sûrî ve ye bi navê Sadiq Ebû Îbrahîm hat kuştin û her du gundên Dawidiyê û Qasimiyê ji aliyê wan grûpan ve hatin kontrolkirin. Lê şerê pêşveçûn û paşveçûnê hîn berdewam e. Di çarçoveya cîbecîkirina rêkeftina Tirkiyeya Rûsî ya hevbeş jî li Rojavayê Kurdistanê piştî ku gera bejahî ya çaran li Dirbêsiyê bi dawî hat, pêncemîn gera leşkerî ya hevbeş ya her du welatan li serê Kaniyê, Kobanê hat encamdan. Li Kobanê karwanê gera Tirkî-Rûsî ya hevbeş li gundên Elîşar, Korpênkar li rojhilatê bajêr dema gehişte wan bi sedan ji welatiyan nerazîbûna xwe nîşan da, rêgirî li wî karwanî kirin. Welatiyan bi kevir û pêlavan tank û otombêlên wan yên leşkerî armanc kirin û di beramber de raserî gule û bombeyên rondikrêj hatin û di encamê de heşt kes birîndar bûn. Di vî derbarî de Wezareta Beravaniya Tirkiyê daxuyaniyekî de roja duwazdehê mehê wekû amajekî bi nerazîbûna xelkê û rûberûbûna gerên wan bi kevir û pêlavan ragihand. Tevî îstifzazên beramberî gerên me têne encamdan, gera pêncan li Kobanê di rêya çar otombêlên leşkerî yên Tirkî û hejmareka din yên Rûsî ve di çarçoveya avakirina devera aram bi rê ve çû, bê ku behsa tu tiştekî din bike. Li aliyekî din ji nûçe û pêşhateyên Rojavayê Kurdistanê, Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan belav kir, çekdarên grûpên bi ser Tirkiyê ve dest bi cêkirina malbatên xwe di malên welatiyên bajarê Serê Kaniyê de kirine, piştî ku xudanê wan ji şer û operasyona Tirkiya leşkerî derbeder û penaber bûne. Rewangehê li ser zarê jêdernê xwe got ku ji destpêka operasyona Tirkiya leşkerî ve grûpên çekdar binpêkirinan derheqê welatiyên sivîl yên ku ji bajêr derneketine dikin û mal û milkên xelkê didizin û talan dikin û xelkê direvînin da ku pere û fidiyan ji malbatên wan beramberî serbestberdanê bistînin ku çawa li Efrînê dikirin. Ji dernê Xocahî derbarî binpêkirinên grûpên çekdar eşkere kirin ku heman grûpên çekdar ji bilî Serê Kaniyê li Girê Spî jî malbatên xwe di malên welatiyên ku ji ber şer û hatina wan de derbeder bûne bi cî dikin û guhartina demografî tê kirin. Li gorî ku rewangehê belge kiriye, çekdaran hejmarek malên Kurdan li taxa Elmeheta ya Bakur ji wan mala welatiyekî bi navê Cemîl Elî li bajarê Girê Spî desteser kirine. 35 roj li ser destpêkirina operasyona leşkeriya Tirkî li ser Rojavayê Kurdistanê derbas bûn û şer û pevçûn û binpêkirin berdewam in û tu asoyên çareseriyê ta niha diyar nebûne.